Yani amade ام سری ده چاپمنی آزاد و همو بیشتروانون حواله خو به حس کردن و برزداری سلاف دکن ام دوی هنگش بخیر هاتن ام سری ده چاپمنی آزاد و همو بیشتروانون حواله خو به حس کردن و برزداری سلاف دکن ام دوی هنگش بخیر هاتن سر سران سر چاوان هاتن نها ام دست به دکلاراسیون خو بکن با کردی O mikrofonu versenize. Denk. Tamam. Bicivaka demokratik ber bijiyana azat AB şiddet. Em 25 mijdare roja navnetevi ya tekoşina lidiji şiddet taliser jine ya ku bibiranin o tekoşina huşken mirabel en disala 1960 de li Domineke dema li dijî dîktatoriyê li ber xwedidan hatin qetilkirin bûye sembol. Bi hêrs û berxwedana jinên ku îro tên qetilkirin pêşwazî dikin. Em tekoşîna xwe ya li dijî qirqirîna jinê mezin dikin, bi mîrateya ji mîrabelan heta îro em jiyaneke bê şîddet û azad bi civaka demokratîk re dirêsin. Şiddet taliser jine ideolojik e. Nasnameya jine be hezara salane bi şiddete dimalan de hat girtin. Hat metin gerkirin o qetil kirin. Jiboku nirxen civaki yen ve afirandine tine bibin o ben jibir kirin rasti her cüre şiddete hat hıştın. Diroka jinan hat tünne hesibandın. Hebun avan hat tünne hesibandın. Çandu baveriye van hat tüne hesibandın. Li şuna ve tekiliyen hegemonik eku serveriya mer organize dike o pekhatiye nu yenku ev tekili de hatine saziye kirin hatın ava kirin. Ojboku ev pekhate li ser piyam biminin şiddet her roj jinu ve hat hilbrandın o jin hatın gırtın. Qirqirîna jinê o civakê ya ku îro li seranserê cîhanê li ber çavên me pek tê berdewamiya tekela şiddetê ya hezar salan e. Sistema modernîteya kapitalîst ji bo ku balpişta xwe ya sereke serweriya mêr li coğrafyayên cuda yên cîhanê bi polîtîkayên cuda li ser piyan bigire ji her demê zêdetir êriş dike. Her sal li serasere cihane her ikem 8000 jin bi şiddeta mêran de qetil kirin. Li dijî jinan şereki vekirî tê meşandin. Ew şerê bê statû lêbelê yê ku hemû pekhate bi hevkarî dimeşînin her roj bi sedan jinan dikuje ji jiyanê qut dike dibe sedema birînên psikolojik fizyolojik en beveger. Tekoşîna rêxistinkirí ya berxwedana jinê ya 7 salên dawî ew rewş îfşa kiriye li seranserê cîhanê tekoşîneke mezin rêxistin kiriye û li dijî serweriya mêr berxwedana xwe ya domdar nîşan daye. Di asta ku em gihîştinê de li seranserê cîhanê erdnîgariyek nemaye ku tekoşîna jinê tên negihîştibe. Lebele sistema cihani ya global ya kuvveyeki veki xetere dibine di 10 salên dawî de li her devere êrişî destkeftiyên jinan kiriye. Ev destkeftî hem bi avayekî yasayî hem jî pratikî hatine desteserkirin. Mixabin, rewş ji bo erdnîgariya Tirkiye, Kürdistan û Rojhilata Navîn jî heman rewş e. Li wan axê ku warê xwedawandan e her roj jin bi avayekî sistematik tên qetilkirin, rastî şiddetê tên ber bi xwe kuştinê we tên ajotin û bi ew qas zext û şiddetan tên dorbeçkirin ku em nikarin navê wan li vir bijimêrin.
xwestin ku hebûna wan were parçekirin. Hêst û ramanên wan tune biçûxistin, jimbûn ji bo dîtina şîddetê wekî hincetek têr dîtin. Eşkereyê ku daneyên ji aliyê saziyê fermî wê tên eşkerekirin rastiyan nîşan nadin. Em dizanin ku li pişt mirinên jinan ê bêguman ên di salên dawî de wekî intihar zêde bûne, kiryarên mêr hene. Di pêvajoya 20 salên dawî de polîtikayên hikûmetê yên dijminê jinê ev sîstem xurt kiriye. Zêdetir jin ji jiyanê qut kiriye. Her çend hemû daneyên zanistî û sosyolojîk nîşan bidin ku jin herî zêde li malan di nav malbatê de rastî şîddetê tên. Me qebûl nekin û em ê qebûl nekin ku şîddeta li ser jinê wekî lawazbûna malbatê bênîrxandin. Bi îlankirina sala malbatê û polîtikayên di vê çerçeveyê de tên meşandin, jin zêdetir di malên de tên girtin û şîddeta mêran nedîtbar tê kirin. Şîddeta li ser jinê ne meseleyeke malbatê ye. Pirsgirêka sîstema serweriya mêre, desthilatdariya heyî pirsgirêka malbatê de bi gotara malbata pîroz nedîtbar dike, nahêle ku îradeya jinê ya di qada taybet de asêmayî azat bibe. Her roj jin li malên xwe ji aliyê kesên herî nêzik ve rastî şîddeta zayendî, aborî, psikolojîk û fîzîkî tê. Perdeyek nedîtbar li ser wê şîddetê tê kişandin, şîddeta nav malê hîn jî pir caran ji şîddetê jî nayê hesibandin. Zagon kiryaran diparêzin. Her çend zagonên heyî îddia bikin ku jî di pratikê de ew parastin tenê ne ser kaxezî. Aziyê ku bi parastina jinan berpirsiyarin pir caran dibin navê parasbatê de jinê dîsa dişînin nav rewşa şîddetê. Qadên ewlekê min parastinê bêbandorin. Piraniya jinan tewî ku dibin tehdîdê de ne çar dimînin ku heman taxê heta heman malê bi kiryar re bijîn. Şîddeta mêran bi awayekî sîstematîk bi hincetên wekî hêrsa takekesî, hesûdî, texrîk tê sivikkirin. Kiryarên mêr bi kêmkirinên ji ber rewşa baş tên berdan. Dîsa pêşnûmaya paketa yazdemîn a darazê ya ji bo pêşkeşkirina meclîsê tê amadekirin. Pêşniyarên rêzîknamayên giran ên cûdekar dihewîne. Ew pêşniyar mafê jiyana azad a takakesî tehdît dikin û berpirsyarên Tirkiyeyê yên namnetewî yên mafê mirovan paşguh dikin. Diger ku divê hukuk mafê jiyanê û wekheviyê ya civakê misoger bike. Bi zagonên bi wî rengî pêkanînên cûdekar û antidemokratik tên revakirin. Bi vî avayî prensîbên wekhevî û parastin ên di metnê zagonan de cih dikirin, li dîwarê zihniyeta serweriya mêr dixin û bêkar dimînin. Legerîna adaletê ji bo jinan ve diguhere pêvajûyekê. Di vê pêvajûyê de ew di nav saziyên dewletê de jî nû ve tên travmatîzekirin. Mînaka herî berbiçav avêyekê ew e hejmara jinên ku tevî biryara parastinê tên qetilkirin her ku diçe zêde dibe. Dema ku jin ji bo parastina mafên xwe yên jiyanê, mafê xwe ya xwe parastina rewa bikartînin. Ew bi cezayên herî giran re rûbirû dimînin. Ev tablo bi eşkereyî nîşan dide ku polîtikayên heyî li aliyê kêne. Di koka şîddeta li ser jinê de îdeolojiyên serweriya mêr ê ku bi hezara salane dewam dikin hene. Ev sîstem bi avayekî binyadî her cûre erîşîn li dijî xwezayê, civakê, jinê û zarokan mayînde dike. Bi polîtikayên
ko qirqirine take kesin ku ji xwe ava xwe bîra xwe biyanî bûne tên afirandin û ji vateya jiyanê tên dûrxistin. Jin ji qadên xwe yan jiyanê tên qutkirin û mehkûmî xizaniyê tên kirin. Bi vî avayî bi muhtaçkirin, girêdayîkirin û bêçarehiştinê gelek jiyan ji politikayên karê yên azamî re tên qurban kirin. Lêbelê em dizanin ku berxwedana jinê li dijî van îdeolojiye ji paş de gav naavêtiye û naavêje. Heta ku cîhaneke bê şîddet û wekhev were avakirin tekoşîna jinê de mezin dibe. Em ê tekoşîna xwe ya aştiyê ya li dijî şîddetê civakî bikin. Em pêvajoya aştî û civaka demokratîk a ku di 27 Sibatê de bi banga rêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan dest pê kir ji tekoşîna azadiya jinê ya ku em li dijî sîstema serweriya mêr didin cuda nabînin. Ji ber ku em dizanin şer li vê erdnîgariyê herî zêde jiyana jinan û zarokan hilweşand. Bi hezaran jinên Kurd hatin qetilkirin. İşkence dîtin bi zorê ji cî û varên xwe hatin kirin. Milîtarizma ku hat gurkirin bedena jinê ket û nasnameya wê kir hedef. Bi polîtikayên şerê taybet hat xwestin ku jin ji nasname, bawerî û jiyana xwe bên qutkirin. Sûcên ji aliyê hêzên ewlekariyê we hatin kirin bêceza hatin hiştin. Kuştinên kiryar ne diyarın serdemên tarî jî îro li ser nasnameya jinê tên nûjen kirin. Em hîn jî akûbeta Gülistan Dokiyê dipirsin. Em diqîrin ka çi bi rojîn qebayîşê bû. Em qebûl nakin kuştina Narîn Guran di tariyê de bêhiştin. Narîn bûye sembola vê sîstemê. Di vê sîstemê de mafê jiyanê ya zarokan bi avayekî sîstematîk de bimbekirin. Xîzanî, şîddet û bêcezahiştin bûne yek. Her pirsa çima ya li dû wê de tê pirsin. Bedena zarokbûn, jinbûn û xîzanbûnê li vê erdnîgariyê de dîne bîra mirov, zarok di nav tora têkiliyên paşverî û tarî de tên qetilkirin. Ji cîhanê xwe yan azad tên qutkirin û mehkûmî xebatê tên kirin. Bi bêperwerdehiştinê ber bi pêşerojeke ne diyar ve tên ajotin bûne mexdûrên herî mezin ê vî şerrî. Me bi jiyînê de dît ku şer jiyanê tune dike. Di rewşa şer de mêranî çawa tê pîroz kirin. Milîtarizm şiddetê çawa rewa dike. Ji ber wê yekê em wekî tevgera jinên azad aştiyê ne tenê wekî bêdekbûna çêkan lêbelê wekî dawîhatina hemû şeveyên şiddetê dibînin. Aştî dê wateya jiyaneke wisa ku dê de jin nayên kuştin. Nasnameyê wan nayên înkar kirin, bedenên wan nabin qada şer. Aştî de heman demê de dê wateya jiyaneke wisa ku dê de zarok jî birçîbûnê namirin. Bi zikê birçî naçin dibistanê. Hewaya ku hildidin û ava ku vedixwin nayê qirêjkirin. Ji ber ku şer ne tenê mirovan, lêbelê xwezayê jî dikuje. Daristanan, çeman, çûkan, bereketa axê tune dike. Qirqirîna ekolojîk ji şeweyekî din a şiddeta mêran e. Em bawer dikin ku pêvajoya aştî û civaka demokratîk a ku bi tekoşîna gelê Kurd a bi dayîna bedelên mezin heta îro şîn bûye dê pêşengiya jinan bigihêje serkeftinê. Ji ber ku aştî bi dengê, keda û legerîna adaletê ya jinan mümkün e. Em dizanin ku pêvajoya aştiyê de bi xwebar an yekalî nameşe. Lewma em li her dewerê
rêxistin dikin. Aştiye civakî dikin. Em dizanin ku dema jin bibin kirdeyên vê pêvajûyên aştiye ne tenê şer lêbelê hemû şêweyên şîddetê jî bi dawî dibin. Ji ber wê yekê em carekê din diqîrin. Ji şerre na aştî hema niha. Komîn xweparastina herî bingehîne. Hêvîrê van axan bi rêxistinbûna komînê û felsefeya jiyana azadîxwaz girtiye. Civakê bi vê hişmendiyê xwe ava kir. Pîvanên jiyaneke wekhev û azad afirand. Em dizanin ku îro li hemberî hemû êrişên li ser van nirxan riya xweparastinê û azadkirinê dîsa rêxistinbûna komînê ye. Bi vê hişmendiyê ku bi nirxên azadiyê yên komînal mümkün e û hemû xerakirinên ji aliyê zayedperestî, olperestî, netewperestî û zanistperestiyê ve hatine afirandin bên derbaskirin. Em ê zêdetir xwe rêxistin bikin, parastina xwe û mafê xwe yê jiyanê li dora komînê ava bikin. Riya aştiyê jî û tovê jiyana azad jî di nav vê yekîtiya nirxan de hebin. Em vê 25 mijdarê ne tenê wekî helwestek li dijî şiddetê lêbelê bi ruh û bandora şoreşa me ya jin, jiyan, azadî pêşwazî dikin. Ev şoreş dinamîka avakirina hemû qadên jiyanê bi rengê jinê pek dîne. Bi vê hişmendiyê ku çalekiya herî bi bandor rêxistinbûn e. Em dibêjin riya parastina jiyanê tekoşîna hevpar a jinê ye. Em bihêvîne. Tekoşîna me ya azadiya jinê ya ku ji nîv sed salî zêdetir e devam dike bi dayîna bedelên mezin gihaştiye van rojan. Lêbelê me dev jê berneda me paj de gav navêt ji ber ku em jin herî baş dizanin ku bi tekoşînê çi tişt dikarin bên bi destxistin. Em li hemberî polîtikayên sîstema serweriya mêr ê ku dixwestin me tin nebikin bi hezaran salan bi kilaman, lorîkan, hêrsê, hêviyê, baweriyê li ber xwe didin û gihiştin îro. Îro xizaniya jinê yek ji wan qadan e ku metîngeriya kapitalîst bi avayê xwe ya herî tazî tê dîtin. Jin barê xizaniyê hildigirin. Lêbelê ji ber ku nikarin zarokê xwe têr bikin tê suçdarkirin. Dema ji hilberînê tên dûrxistin. Bi torê piştevaniyê jiyanê ji nû ve ava dikin. Ji ber vê yekê tekoşîna jinê ne tenê li dijî şiddetê. Di heman demê de li dijî xizaniyê, birçîbûnê, bêewlehiyê û xerakirina xwezayê jî berxwedanek e. Qirqirîna ekolojîk parçeyek bingehîn e xizaniya jinê û şer e. Dema ku av diçikin, ah bi maddenan tê kolandin, daristan tên bombekirin, herî zêde, ket, debara û qada jiyanê ya jinan tên tinekirin. Ji ber wê yekê tekoşîna azadiyê di heman demê de parastina axê, avê û jiyanê ye. Dengê me, gotina me li dijî xizaniyê, tacîzê, destirêjî, şiddetê, komkujiyan mezin bû û gihişt îro. Em bi hilgirtina nirxê xwe yên civakî di dilê xwe de meşiyan. Îro em jî her demê zêdetir bi prensîba hêviyê girêdayîne û biryara xwe ya jiyana azad mezin dikin. Em nirx îro li bendene ku ji nû ve bibin qomîn. Bibin yekîtiya civakî bi hevre hilberênin û zêde bibin. Ji bo pêkanîna Rönesansa jinê hincetên me zêdetirin. Derfetê me ya tekoşînê û serpehatiyên me hene ku me ji dîrokeke kevnar vergirtine. Ji bo jiyaneke bê şiddet ji her demê zêdetir
Pevîst ku em li dora nirxên demokratîk ji nû ve bibin yek. Nirxên komînal ên civakî derxin holê. Bibin xwedîgotin û îradeya xwe. Em vê 25 mijdarê ji aliyekî bi vê hirsa jinên hatine qetilkirin ji aliyê din bi hêviya avakirina aştiyê ya ku ednîgariya me serwere pêşwazî dikin. Rêya me ya meşê tekoşîna me ya dayînê heye. Em bak li hemû jinan dikin ku ber bi azadiyê ve bimeşin, gotinê mezin bikin û Rönesansa jinê di jiyanê de pek bînin. Bi jî tekoşîna jinê, jin, jiyan, azadî. Ve hemû bi xêr hatin. Toplumla şiddetsiz birlikte karşı direnirken katledilen Mira Belediyesi'nin kadınların öfkesini ve direnişini büyütüyor. Mirabellerden bu yine uzanan mirasla şiddetsiz ve özgür bir yaşamı demokratik toplumla birlikte örüyoruz. Kadına yönelik şiddet ideolojiktir. Kadın kimliği kapatıldı, sömürüldü ve kurtulsun diye her türlü şiddete maruz bırakıldı. Kalabilsin diye şiddet her gün yeniden öğretilmeye ve kadınları kapatılmaya devam edildi. Bugün bütün dünyada gözlerimizin önünde gerçekleşen kadın ve toplum kırımı binlerce yıllık şiddet tekelinin devamıdır. Kapitalist modernite sistemi temel dayanağı olan erkek egemenliği dünyanın farklı coğrafyalarında politikalarla ayakta tutmak için her zamankinden çok daha fazla saldırmaktadır. Her yıl dünya genelinde en az 80.000 kadın erkek şiddetiyle katledilmekte, kadın savaş yürütülmektedir. Statüsüz fakat bütün yapıları koparmakta, psikolojik, fizyolojik geri dönülmez yaralara neden olmaktadır. Kadın direnişinin son 100 yıllık örgütlü mücadelesi bu durumu ifşa etmiş, dünya genelinde büyük bir mücadele örgütleyerek erkek egemenliğine karşı sürekli direnişini sergilemiştir. Gelinen aşamada dünya genelinde kadın mücadelesini sirayet
Fakat bunu bir tehlike olarak gören küresel dünya sistemi son 10 yılda her yerde kadınların kazanımlarına saldırmış. Bu kazanımlara hem yasa hem pratik olarak el konulmuştur. Maalesef ki durum Türkiye, Kürdistan ve Orta Doğu coğrafyası için de aynıdır. Tanrıçaların yurdu olan bu topraklarda her gün kadınlar sistematik olarak katlediliyor. Şiddete maruz kalıyor. İntihara sürükleniyor ve adını burada sayamayacağımız kadar çok fazla baskı ve şiddet cenderesine alınarak varlığı adeta parçalanmak isteniyor. Duygusu, düşüncesi küçük görülüyor. Kadın olmak, şiddet görmek için yeterli bir gerekçe sayılıyor. Resmi makamların açıkladığı verilerin gerçekleri yansıtmadığı aşikardır. Son yıllarda artan intihar olarak not düşülen şüpheli kadın ölümlerinin arkasında erkek failleri olduğunu biliyoruz. Son 20 yıllık süreçte hükümetin kadın düşmanı politikaları bu sistemi pekiştirmiş, daha fazla kadını hayattan koparmıştır. Bütün bilimsel ve sosyolojik veriler kadınları en çok evlerde, aile içinde şiddete maruz kaldığını gösterse de ısrarla kadına yönelik şiddeti ailenin zayıflaması olarak ele almasını kabul etmedik, etmeyeceğiz. İlan edilen aile yılı ve bu kapsamda uygulanan politikalar kadınların daha çok eve kapatılmakta, erkek şiddetini görülmez kılmaktadır. Kadına yönelik şiddet bir aile meselesi değil. Erkek egemen sistemin sorunudur. Mevcut sistem aile içinde yaşanan sorunları kutsal aile söylemiyle görülmez kılmakta, özel alana sıkıştırılan kadın iradesini özgürleşmesini engellemektedir. Her gün kadınlar evlerinde en yakınları tarafından cinsel, ekonomik, psikolojik ve fiziksel şiddete maruz kalıyor. Bu şiddetin üstüne görünmez bir perde çekiliyor. Ev içi şiddet hala çoğu zaman şiddetten bile sayılmıyor. Yasalar kadını değil failleri koruyor. Mevcut yasalar kadını koruduğunu iddia etse de uygulamada bu koruma yalnızca kağıt üzerinde kalıyor. Kadınları korumakla yükümlü kurumlar çoğu zaman aile birliğini koruma adı altında kadına yeniden şiddet ortamı yitiriyor. Güvenli alanlar yetersiz, koruma kararları ise etkisiz. Çoğu kadın tehdit altında olmasına rağmen faile aynı mahallede hatta bırakılıyor. Erkek şiddeti sistematik biçimde bireysel öfke, kıskançlık, tahrik gibi gerekçelerle hafifletiliyor. Erkek failler iyi hal indirimleriyle serbest bırakılıyor.
içe saran ağır ayrımcı düzenleme önerileri içeriyor. Hukukun toplumun yaşama ve eşitlik hakkını güvence altına alması gerekirken bu tür yasalarla ayrımcı ve antidemokratik uygulamalarla meşrulaştırılıyor. Böylece yasa metinlerinde yer alan eşitlik ve koruma ilkeleri erkek egemen zihniyetin duvarlarına çarpıp işlevsiz hale geliyor. Kadınlar için adalet arayışı devlet kurumları içinde yeniden travmatize edildikleri bir sürece dönüşüyor. Bunun en çarpıcı örneği koruma kararına rağmen katledilen kadınların yanında ise en ağır cezalarla karşılaşıyorlar. Bu tablo yürürlükteki politikaların kimden yana olduğunu açıkça gösteriyor. Kadına yönelik şiddetin kökeninde bin yıllardır süre gelen erkek egemen ideolojiler yaratıyor. Bu sistem yapısal olarak doğaya, topluma, kadına ve çocuklara karşı her türlü saldırı süreklileştiriyor. Ego kırım politikalarıyla kendine, toprağına, havzasına yabancılaşan bireyler yaratarak yaşam anlamından uzaklaştırılıyor. Kadınlar yaşam alanlarından kopartılarak yoksulluğa mahkum ediliyor. Böylece muhtaç, bağımlı ve çaresiz kılınarak nice yaşamlar azami kar politikana kurban ediliyor. Ancak biz biliyoruz ki büyümeye devam edecektir. Şiddete karşı barış mücadelemizi toplumsallaştıracağız. 27 Şubat'ta Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın çağrısıyla başlayan barış ve demokratik toplum sürecini erkek egemen sisteme karşı verdiğimiz kadın özgürlük mücadelesinden ayrı görmüyoruz. Çünkü biliyoruz ki savaş bu coğrafyada en çok kadınların ve çocukların yaşamını yıktı. Binlerce Kürt kadın katledildi, işkenceye uğradı, zorla yerinden edildi. Körüklenen militarizm kadın bedenini, emeğini ve kimliğini hedef aldı. Özel savaş politikalarıyla kadınlar kimliğinden, inancından, yaşamından koparılmak istendi. Kolluk güçlerin işlediği suçlar cezasız bırakıldı. Karanlık dönemleri faili meşruları cinayete